Şikefta Helameta ku dikevîte di nava Çiyayê Zawa de li rojavayê bajêrê Dihokê û êk ji cihên dîrokî yên kevn û şînwarî dihête hijmartin. Lê di niha de hin nivîsîn û nexşe bi boyaxê li ser hatîne kirin ku sîmayê wê yê şînwarî guhorîn tê de peyda bûye. Da nexşalê din vê nivîsînê hemî berze kir. Sad mixabin çu kes nîne xwe lê bikit xudan. Yanî eve lazim hikûmetek hebit xwe lê bikit xudan van şola. Wek ev nivîsîn ev nav yanî nav çi ramanê dir ramana navî bo çi ye? Bila ramana navî ser erdekî vala bide madê bo çi ser peykelekî ditin. Meselen ewî şînwarî lat dete rexekî, cih wî lat dete rexekî meselen tête xirab kirin. Wextê ew şînwara hate xirab kirin pêrçav yanî namînîtin. Ev şînwar dihête herifandin mirov şê dibêjîtin. Li sinûrê parêzgeha Duhokê zêdetirî 700 cihên şînwarî hene û rêveberê şînwarên Duhokê jî nivîsîn û rîklamkirinê li ser cihên şînwarî bi diyarde dibînît û xuya dike ku heyvane ew karê jêbirina nivîsînan û boyaxê li ser cihên şînwarî dikin. Ev kesê Boyaxê bi kar tînin yan nivîsînekê li ser van ciha dikin. Ev e diyardeka kevn e û heta nûke jî ya berdewam e û gelek jî mixabin qutabî ne van kara dikin. Hemî asta me belge hene ser hindê. Li dîv pîverê zanistê şînwaran pêtiviye cihên şînwarî weke xwe bimînin. Lê hin cihên şînwaran li sinûrê parêzgeha Dihûkê bûyne tabloyên rîklama û Derbirîna hestan binivêsînan. Dilşad Hîmo, NRT, Şikefta Helameta, Duhok.